Rojekê Dîvdîv û hevalên xwe diçin çiyê ku daran berhev bikin. Welê dikevin nav qise û meseleyan ku êdî roj diçe ava, dibe tarî. Êdî riya xwe wenda dikin, riya gund nabînin. Li wir şikeftekê dibînin. Bi carekê dêwek derdikeve pêş wan û dibêje, Hûn di vê tariyê de diçin ku werin bibin mîvanê min, serê sibê biçin. Dibêjin, Baş e, dibin mîvanê dêwê. Kêfa dêwê tê, diranên xwe di hev dide û ji xwe re dibêje, Ez ê îşev van bixwim. Wexta xewê tê hemû dikevin nava ciyan ku rakevin, lê xewa dîvdîv nayê. Dêw dibêje, Zarokên min kî ji we raketiye kî şiyar e? Dîvdîv dibêje, Ez şiyar im. Dêw dibêje, Çima tu raneketî? Dîvdîv dibêje, Diya min her tim vê wextê ji min re li ser çirayê heyk dikelandin. Dêw ji xwe re dibêje, Te tiştek nabe, ez ê jî jê re hêkan bikelînim. Ku bila qelew be, ez ê têra xwe wî bixwim. Dêw jê re hêk kelandin û anîn danîn ber wî. Dîvdîv xwar, zikê xwe têr kir. Dêwê got, Te Xwedê rehetiyê bide, êdî em rakevin. Piçek wext derbas dibe, dêw dîsa dibêje, Zarokên min kî ji we raketiye, kî şiyar e? Dîvdîv dibêje, Ez şiyar im. Dêw dibêje, Çima tu ranakevî? Dîvdîv dibêje, Ez zaf tî bûme. Diya min her tim vê wextê bi bêjingê ji min re ji kaniyê av dianî. Dêw dibêje, Bise, ez aniha herim ji te re avê bînim. Dêw diçe ser kaniyê, bêjingê di avê de dikutijî bike. Lê gava ku bêjingê ji avê derdixe, bêjing dîsa mîna berê vala ye. Dêw her çiqasî dixwaze bêjingê tijî bike lê nabe, av di bêjingê de nasekine. Dîvdîv hevalên xwe şiyar dike û dibêje, Zû rabin, em xwe xelas kin, ku dêw ji ser kaniyê were ew ê me bixwe. Hemû bi hev re radibin û direvin diçin. Bi carê de tê bîra dîvdîv ku wî bilûra xwe li mala dêwê ji bîra kiriye. Ji hevalên xwe re dibêje, Hûn biçin, min bilûra xwe li mala dêwê ji bîra kir. Ez ê vegerim herim bilûra xwe bînim. Hevalên dîvdîv dibêjin, Lawo meçe, dêwê te bigire û bixwe. Dîvdîv dibêje, Çi dibe bira bibe, ez diçim bilûra xwe tînim. Dîvdîv diçe dikeve hundirê mala dêwê ku bilûra xwe bigire. Dêwî digire û dibêje tu ku da diçî? Ez ê ji xwe re te bixwim. Di wê gavê de tiştek tê aqilê Dîvdîvî û dibêje, Binêre, ez piçek zeîf im. Tu min bi vî halî bixwî jî tu têr nabî. Min têxe hundirê çiwalekî û here çoyekî qalind bîne pê li min xe. Tu çi qasî li min xî ez ê hew qasî xurt bibim. Dema ku mîna zarokên dê wan bû ore ora min, tu bizanibî ku ez zav xurt bûme. Wê demê min çi çiwal derxe û bixwe. Dêw dixwaze vê gotina dîvdîvî bi cih bîne ku dîvdîv xurt bibe û ew jî wî bixwe. Dêw dîvdîvî dixe hundirê çiwalekî û diçe ku çoyekî qalind bîne. Dêw ku diçe, dîvdîv ji çiwal derdikeve. Diçe lawê dêwê tîne dixe hundirê çiwal û devê çiwal girê dide. Paşê ji wir direve diçe. Dêw bi çoyekî qalin tê û li çiwal dixe. Welê zav li çiwal dixe. ku êdî dibe ore ora lêwik. Dêw dibêje, Temam, tu nûka xurt bûyî. Paşê dema ku dêw devê çiwal vedike çi bibîne, lawê xwe xistiye, kuştiye. Dîvdîv jî diçe digihîje hevalên xwe. Bi hev re direvin diçin, ji dêwê xilas dibin.